Banga Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ji bo piştgiriya nûavakirina Kantona Kobanî ji aliyê xelkê Kobanî ve wekî helwesteke netewî bilind hate nirxandin û careke din baweriya bi piştgiriya gelê Kurd li parçeyên Kurdistanê yên din li cem Kobaniyan bi hêz û kûrtir kir. Taban va tişta ne tişkî nê ye li kek Mesûd û li birayê me Kurdistanê Başûr. Ew nîda tê girêdan îspat dike ino hîro her çar parçeyê Kurdistanê bi hev de hatine girêdane. Yanî îad îmarê Kobanê bi rastî mesûliyetê her yekî Kurd e. Çi di hundir Rojava de be ew di Başûr de be. Her wiha di nêrîna xelkê Kobanî de ku wê banga Barzanî bandoreke erînî li ser raya giştî ya cîhanî jî di derbarê piştgiriya Kobanî de bike, ew jî cihê bawerî û kêfxweşiya xelkê Kobanî ye. Serok Mesûd Barzanî spas dikim ku van nîda a şan ji alemê re ku em destî me gîb yek bê ku em alem jî me yardima me bike em Kobanî me ku em şên bikin em Kobanî me bîna bere bê û ez spas dikim ji kek Mesûdî re. Xelkê Kobanî dibîne ku wê bang û helwesta Barzanî bandoreke erênî li ser vegera xelkê ji koçberiyê jî bike û dema ku xelk dibîne ku Serokê Herêma Kurdistanê û hêzên Kurdistanî li pişt wan in, wê demê du dulî li cem wan namîne û wê ew biryara vegerê bistînin û hewl bikin ku ji nû va welatê xwe ava bikin. Va nîdaê Serok Mesûd Berzanî nîdaeke îcabî û milet gî pê tesîr bibe ye, tesîr dibe ser milet gişkî wê her kes vegerê warê xwe û şên bike mihellê xwe, mala xwe û li ser axa xwe wê bi kêf û xweşî û şadî be ye. Di dema borî de û pêş banga Barzanî du şandan ji Parlemana Kurdistanê seredana Kobanî û xelkê wê li Bakurê Kurdistanê kiribûn û Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî çend caran alîkariyên mirovî gihandibûn Kobanî û di van rojên borî de 500,000 dolar ji bo nûavakirina Kobanî terxan kiribû. Piştî şandina pêşmergeyan banga Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ji bo piştgiriya nûavakirina Kobanî gaveke din e ji aliyê Başûrê Kurdistanê ve di warê piştgirî û alîkariya Kantona Kobanî û vegera xelkê wê de. Emer Kalo, Rûdaw, Kobanî.